Belê temaşevanên hêja hilbijartina Serokkomarê nû yê Iraqê, giringiya wê, bandora wê li proseya siyasî, çavdêrê siyasî û şarezayê rewşa Iraqê Mihemed Amir Derşêwî mêvanê min e. Silav û rêz kekê Mihemed. Kek Mihemed destpêkê de ev salik zêdetir li ser hilbijartinên Iraqê derbas bûn. Îro Serokkomarê nû hate hilbijartin, giringiya wê ji bo proseya siyasî ya Iraqê çi ye? Silav û îhtiramêt min kekê Cemal bo te û bo bîneran jî. Kenî heqîqet daz bi birayê xwe bêje. Carê mesela kandîdê Kurd bo serokatiya Komara Iraqê kengê bî arîşe. Rêkeftineka stratejî hebîye di navbeyna Partî û Yekîtî de, biryar bê herdik pêk ve biçin hilbijartina û pêkhatinek jî hebî ser postên serekî li Herêma Kurdistanê û li Bexda. Bes van hilbijartinê di vê dumahiyê di Iraqê her berî hilbijartina layenekê Iraqî ji îtarê yan jî ki tehdîtir ev ê dibêjine Qeys Xez'eliyê Esayîba gelek bozo hidîdarê di xwe de da bêjitin mumkin nîne bi erebî digot min xeyril mumkin ew ê jixwe bi lehceyeka hişk û req ku kandîdê serokatiya Cumhuriya Iraqê ji Hevlêrê bit wate nabitiş partî bit gotineka dîtirê mirovê dibînit Îradeyek hebye bo ku yan jî viyanek hebye ku îrada Kurda bê tişkandinê û ew kandîdekê li ser Kurda ferz bikin. Tesewira min de evroke ew hilbijartinên ku evroke li Perlemanê Iraqê çêbî. Eger mesela îradeşikandinekê tê de hebit, ne îrada Partî Demokratîk Kurdistanê şikestiye, ne îrada Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan wa şikestiye, îrada wî teref yê şikestî ew ê hewl da ew kandîdekê bo Kurda destnîşan bikitin û ew dengê xwe bidinê û ew wî bikin serokkomar. Ji vî çarçovê henê de wate ne tenha serketineke bo Kurda goreyî boçûna min, çunke kes kesekê neşiya kandîdekê li ser Kurda ferz kitin, belku layenê Kurdî du mahiyê şiya kandîde wekî dibêjitin kandîda danitin. Ya duê jî yanî bi nisbeta Bexda kekê Cemal Yanî bîbî şermizarî, zanî ev e saleke întîxabat kirîn baba xelk wisa siyasetê nake, dewleta wisa dewlet wisa bi rê ve nabin. Girêka wê, girêka vê vê wekî dibêjinê mu'zîlê yan ev çara ku çi ev arîşa çi çare bû ney. Heqîqet bi hindê hat vekirinê dema berê Serok Barzanî û Partî Demokratîk Kurdistan Kandîdê xwe vekêşayîn. Wate mişkîla Bexda pê hel bî, şiyan wekî dibê pêngaveka dîtirê biçin. Di heman wext de jî arîşa Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan pê çareser bî. Kekê Cemal divêt em ji bîr nekîn. Ango ango kekê Mihemed ango giringiya wê giringiya wê ne bes ji bo Herêma Kurdistanê hebî. Giringiya wê ji bo tevayiya proseya siyasî ya Iraqê hebû, hilbijartina Doktor Letîf Reşîd. Bo Yekîtî Nîştimanî Kurdistan jî keke tu rê bidî min. Bo Yekîtî Nîştimanî Kurdistan jî keke tu ruxsetê bidî min. Bijî te çawa? Ev e maweyek e danûstandin wê di navbeyna Partî Demokratîk Kurdistan û Yekîtî Nîştimanî Kurdistan de yê hey bo ku pêk ve bigehin Carekê êk kandîdî pêşkêş bikin. Her carekê ev danûstandinê tenê ketîn di merhelê cidî de top da berê xwe diyê roja dîtirê mûşekil sarox li menteqa Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan dan. Te zanî gehişt radeyekê ku îtir xerîk bîn eva berî du sê rojeka hêzêt Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan ku hêzêt Kurdî ne ha em em wî canibê Kurdî jî ji bîr nekîn. Ji parêzgeha Diyala û ji Xaneqîn bên derêxistin. Yanî Yekîtî xwendina min de Yekîtî neçiya bigehet rêkeftinekê gel Partî Demokratî Kurdistan. Her wextekê nêzîkî rêkeftinekê ban, roja dîtirê de bi sar û xwe deynin rebenê di xwedê. Roja dîtirê de bêjin ê ez ê te ji Xaneqîn derêxim. Di hesaba min de eva Partî Demokratî Kurdistan û Serok Barzanî kirî ne tenha. Serketineka Kurdî bî, neşkandina îrada kesekê bî, neşkandina îrada Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan bî, belku ser êxistina îrada Kurdî wî kesek kandîda ser Kurda ferz nakit. Serketinek bî bo Bexda, çunke peydabîna hikûmetekê li Bexda dumahiyê dîsa jî xizmeta me yê moçêt me hatîn birîn ji vê Bexda henê eva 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 fişara li ser me diket. We serketinek jî bî bo Yekîtî Nîştimanî yanî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan gel partî we pêwîst e jî ki çarçova dîtina min de pêwîst e Partî Demokratî Kurdistan vê rîayetê bo yekîtiyê biket yanî gel te Gihiştiba rêkeftinekê, roja dîtirê de ji Xaneqînê derêxin. Eger ji Xaneqînê derêxistiban zerer e bo Partî Demokratî Kurdistan, zerer e bo Herêma Kurdistanê, zerer e bo xelkê wê menteqê we zerer e bo Yekîtiyê jî. Wate di hesaba min de Partî Demokratî Kurdistan û Berêz Barzanî, Serok Barzanî eger dirust bit ez bêjim sê çîçik berekê, Fi'len sê armanc bi yek pêngavê bi dest ve înadin. Kekê Mihemed hilbijartina Letîf Reşîd bo çareseriya ve girêka aloziya siyasî ya ku li Iraqê tê jiyandin jî yanî pêngavek ber bi çareseriyê ve ye, nirxandina te li ser wê çi ye? Zanî kekê Cemal ya îkê ka carê bû çî carê ew îsrar hebîye birêz Berhem Salih berdewam nebe ser serokatiya yan jî kil kursiyê serokatiya Iraqê de. Di xilalê van çar sala de yanî şûlê serokê komarê Iraqê çi tişt de parastina destûrî ye. Bes, mixabin, wextê serokê komarê bibit beşeke ji prosesa leystika li ser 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 destûrî. Ez ê bi te nimûneyekê înim. Dema ev mehkema îttîhadî çêkirin keke Cemal tê di bîra te. Destûrê Iraqê madda 89ê gelek wazih e yanî tu deynî ber destê êkê sefa şeşê seretayî baba bila nehê seretayî bitin bi erebî xwandî dê aliyeta Damezrandina Mehkema Federalî li Iraqê bo te diyar kitin. Perlemanê Iraqê leystkek kir mehkemeyek damezrandin dijî destûrî. Yanî pêwîst bîn kir ser Serokkomarê Iraqê wekû hemû carê dîtinê ev ku destûr tê pêşêlkirinê. Beyan derê xistiba ve yek ya duhê îmza nekirba yanî biryarekê ji perlemanekê derkevit ewana firt û fêl kirin destûrî fraksiyona partî hinkêş perlemanî derket kafî nebî muhîm bi exlebiyeta xwe kirin şûlê serokkomarekê ye li ser vî tiştî rawestitin meselen vê biryara perlemanî bi dijî wê re ne bes tenha bi dijî wê rawestaba eslen perlemanê Iraqê daba mehkemê Ku ewe biryarekê derê xistî bi dijî distûrê Iraqê. Ne bes tenha perlemanê Iraqê bidit mehkemê. Hikûmeta Iraqê wextê pêngaveka distûrî yan jî madeyeka distûrî cêbecê nekir manê ev mîratê serokkomar e divê til ser rawestit vê hikûmetê bidit distûrî. Siyada Iraqê wextê mesela Herêma Kurdistanê yan jî her menteqeyeka dîtirê ji Iraqê pêşêlkirina serweriya dewleta Iraqê yanî divê serokê serokê komarê ku parêzerê destûr ye hindek pêngava bavêje. Mixabin xilalê vê fetrê de eva henê nehatiye kirinê. Êk ji çara ew e serokkomarê nî heqîqet ev xalê tenê ser ra derbas nebin. Belê. Spasiya te dikim Kekê Mihemed Amir Derşêwî, çavdêrê siyasî, şarezayê rewşa Iraqê ji Duhokê li gel me bû.